Vê kurte jiyan lê berhemekî gelkî zor têr gavek neavêtiye illa ji mesleha miletê Kurd û qediya Kurdê re xutweyekî û axaftinekî negotiye ku illekî Kurd li ku dê bi pê serbilind e. Cihê şaneziya miletê me ye heta bûye simbola netewa Kurd, simbola xebata Kurdî li her cihekî. Damezrandina partiyên siyasî li her çar parçeyê Kurdistanê bû. Ji vê yekê Barzanî 14 Azara 1930 de ji dayik bûye. Emrê wî sê salî bi diya xwe re ketiye hefsê de û zindanê de. Destpêka jiyana xwe fêrî xebatê û hişkirina welat û sala 1914 Şêx Ebdulselam îdam bû. Siyasî û civakî û dînî pê re dibû, qedera Barzanî bû bi emûrê eskerî re. Di emrekî gelkî temenekî piçûk. Pêkê 16 saliya xwe de hewara Şêx Mehmûd el Hefîd çû. Gel quwetekî şervanên Barzanî. Emrê 17 sal gel daxwaza Antranîk Paşayê Ermeniya, zeîmê Ermeniya, aîla wî rizgar kir, herwesa Soxomon ê ku mutehim bû bi kuştina Tel'et Paşa rizgar kir ew aîla tê wa me hemî gihandin Helebê. Filanê vê xebatê de hat berçav ku çelengiya wî û îdara wî ji xuteyê eskerî û xuteyê tektîkî û stratejî re ser wê yekê gava ewil ku Barzanî berçav bû wextê piştevaniya şoreşa Şêx Seîd. Pêşwextî şoreşê tensîq li gel Şêx Seîdê Pîran ji bo amadekirina piştevaniya şoreşa Kurdî li Kurdistana Tirkiye. Sala 1903 piştevaniya şoreşa Ehsen Nûrî Paşa kir. Cihê ku tê de gelkî hat xuyakirin 1930 de êrîşeke tund ya ceşê Iraqê serperiştiya Brîtanya Generalê Brîtanî û destê xwe danî ser destekek zor ji çek û teqemenî û mueddat û mûnetê yê eskerî. Ew şikestina ceşa Iraqî quwetekî nîzamî Barzanî ket berçav ku qaidekî eskerî muhenneke kare xutey eskerî deynê û kare dever û devera xwe fêm kiriye cer'et û hikmeta wî. Kurdî û herwesa Partî Demokratê Kurdistan Sûriya em spasiya mamosta û hunermendê hêja Zubêr Wekî Zubêr Şêxmûs dikin ser vê diyariya gelkî giranbuha vê teqdîra ha ku karîbû sûretê Barzanî ser kevirekî welatekî baş binexşîne û diyarî bide tevgera siyasî Kurdî. Em tev de soz didin em yê vê rêbazê ne û em ê berdewam bin heta xwîn di laşê me de heye em xizmeta miletê xwe û xwediya xwe bikin. Saeta we tev de xweş. Da rojbûna bavê netewa Kurd û têkoşerê Şerqê Mistefa Barzanî Nemir em vê rojê seranserê cîhanê li welatê xwe pîroz dikin. Her wiha li xwe û partiya xwe jî pîroz dikin. Hêvîdar im her kesayetiyên hûn rojê wana ke tim û tim em bîr bikin ji ber ku hebûna we dîroka jiyana miletê Kurd e, dîroka xwestina pirsa miletê Kurd e. Li ser wê jî em soz didin ku ser wê rêbaza ku em li ser Pêşî kone em berdewam bibin di avkirina Kurdî, her wiha mafê miletê Kurd her çar parçeyên Kurdistanê bînin. Xwedîbûn li vê roja xwe, xwedîbûn li Barzaniyê Nemir, xwedîbûn li erkê netewî. Ser wê jî em dibêjin em ê li ser vê bahanakê berdewam bin ta em mafê miletê xwe dest bixin.